Sîça na tol sed net as yas îgol îdol ahkyo tol sed pakwa na tol sed pakwa na tol sed tol sed net pakwa na tol sed net pakwa na sed net tas yas îgol îdol ahokyol pakwa na tol sed net tas yas îgol îdol ahokyol yas îgol idol ahokyol pakwa şarekê sî. Pakwa na tol sed net tas yas îgol sîça na tol sed dol ahokyol pakwa em bixwe vekin nîvî na tol sed net tas yas îgol idol ahokyol pakwa lingê çapê na tol sed net dol ahokyol tas yas îgol idol ahokyol pakwa na tol sed net tas yas gol dol ahokyol gol dol ahokyol çim çilikî her du car na tol sed net tas yas îgol dol ahokyol pakwa yas îgol idol ahokyol pakwa na tol sed net tas yas gol dol ahokyol pakwa pakwa na tol sed net tas yas îgol dol ahokyol pakwa yas îgol dol ahokyol îgol idol ahokyol sed sîça na tol. Navêm Beyaz Şakir Smaîl e, umrê min 14 salî ye. Em niha merkeza Cegerxwîn in. Em em tilaba di elmên têkwando em nû dest pê dikin. Teqrîben 50 tilab in. Edetê wan muhedded e. Umrê firdan neh, deh û banî de ye heta karibin heta çi qasî jî karin werin. Em em va tilaba derbên ji bo hedefeke hebê da ku firdan cismê wan riyadî be û misteqbel karibin dîfaa xwe jî bikin. Û ez niha hîzama reş im jî. Keptin Ramadan keptinê min e. Ew nekê min derbandiye hemû tiştî û em çûne Dihokê em me temarîn wan ekî kirin û em çûne Dihokê yekî îxtîbar Urdunî bû yekî li me kir û me gihande hîzama reş. Îgol, idol, ahokyol, pakwa.